Zirganê û heta misteqbelen heme perçê Kurdî gi îro ji derveyî yanî gi di bin seytara PYD'ê de yê, bi rastî gi rewş ev rewş bi muheded e, di bin gefê de yê yanî. Tirkî jî îro ji xelkê re dibêje, ji Amerîka û ji ê dir dibêje, dibê berê dibê berê rêkeftinek heye di nav me û rejîma Sûrî de Adana 98 divê 5 kîlometr PKK û grûpê bi ser ve li ser sînorê min tune be. Îro divê PYD li xwe vegere, vê hicetê ji destê dewleta Tirkî derxîne. Ev sûret û ev dirûşmê ku tên hildan ji bo istifzaza dewleta Tirkî berdewamiyek û pêgiriyek bi îdeolojiya pkk divê ev raweste. Ev neyê rawestin Zirganê û Qamişlo û Amûdê hemî di bin gefê de ye.